Vîskareke ji Bakurê Kurdistanê lê konaha ji ber şert û mercên mecbûrî li başûr dimîne welat Xerîb wî jî pirtûka xwe sêyemîn a helbesta weşand ku berê jî gelek helbestê wî ji aliyê hunermenda ve weke stran jî hatibû çêkirin, niha bi pirtûka xwe nû derket pêşberî heskiriyên helbestê. Em ê beşekî jî li vê temaşe bikin. Memyanê min, îro ew zinarên ku ez û tu bi hev re lê digeriyan bi rûkeniya te hatine xemilandin. Her şivereyek di wan zinaran de şûna piyên te di dilê xwe de dane neqişandin. Di her kulîlkên biharê de hêviyên te şîn dibin û dibin hezkirin di dilê me de. Berheman alînên bêsewt dengê birînên di hembêza şevê de nahedirin û sewta berbangê bi stêrka gelawê ji re xwelezîkê asîmanan dixine. Havînê di çavên evîndaran de bi rondikên kovaniyê li ser parzûnên berîkirinê hatî meyandine. Keserên di qirika dayîkan de bêsewt dimînin û li ser mêlekan dibe kula çûyînên bêvegere. Hestên bi salan de sînga çiyayan de serê xwe danîne li ser sînga hêviyan û di şivereyan de ber bi asoyên xeyalan ve hembêza xwe ji tîrêjên rojê re vedikin. Rondikên dilşadiyên yên ji çavê stêrkan diherikin û li ser şewqa heyvê dibe girnijîna rûyê hemû dildaran. Her wiha berhema nalînên bêsewt berhemeke bi hestên wêjeyî û bi gotinên resen di bîra hestan de li ser dilê her xwînerî hatiye hûnandine. Nivîskarê Pirtûkê Welat Xerîb li bajarê Sêrtê ji dayîk bûye û di sala 2008 de di navenda çand û hunera Mezopotamyayê de dest bi xebatên çandî kiriye. Di perwerdeya ziman, şano, folklor, erbane û gelek beşên din de awayekî aktif cî girtiye. Di 2013 de derbasî Başûrê Welêt bûye û hê jî li wir xebatên xwe yên wêjeyî û çandî dimeşîne. Di sala 2018 de berhema wî ya helbestê ya yekemîn a bi navê hêviyên winda li Amedê hatiye çapkirin û rastî eleqeyeke mezin hatiye. Di sala 2023 de helbesta wî ya bi navê Ger xwe nekujim di pêşbîrka Hüseyin Çelebi ya wêjeyê de bûye duyemîn. Nalînên bêsewt berhema Welat Xerîb a sêyemîn e û kar û xebatên wî yên ji bo berhemên nû li ser wêjeyê berdewam dike.